Pêşî destpêkê em xêrhatina we dikin û xêrhatina miletê hazir dikin. Em çarê Nîsanê li rêberê rêbera Serok Apo pîroz dikin. Em dibêjin înşallah salka dî vî çaxî em rêberê xwe di nav xwe de bibînin. Em wek jin ji piştî pey felsefa wî û rêza wî û felsefa Serok Apo Em bi rastî gelekî yanî demek ne wek demê berê destpêkê ema niha em wek jin em serbest in yanî çi bixwazin bi ku de herê em pey çopa wî ne pey rêza wî ne. Em rojbûna serokatî em dibêjin em vê rojê li serokê xwe pîroz dikin û li dayikê şehîda pîroz dikin û li malbatê yanî ji xwe şehîda tev de em pîroz dikin. Em dibêjin rojbûna serokatî rojeke dîrokî ye. Em ê kine ji xwe rojeke dîrokî ye, em ê dîsa kine rojeke dîrokî. Em xwe kêfxweş bin. Çiqas sal bê rojbûna serokatî çarê Nîsanê em kêfxweş in. Wê rojê ku roja rojbûna serokatî ye. Serokê min wextê ku da dinyayê em gelkî yanî Em min dîsa weke dibêjî yanî em pîroz dikin. Yekî weke serokê min îro 23 salî wî hepsa zindana de ye gerek em weke îro ku em hemû li vir kom bûna rojbûna yî gerek em em dîsa li ser piya bin em çalakiya bin em dest meşê xwe bikin derê gera birçîbûnê bikin em hemû tiştî em Texsîr nekin ji ber vî serokê ha ji me re jina re texsîr nekiriye em jin çav kirine em gav kirine em bihêz kirine em weke dibê yanî em şiyar kirine berê jin em mirî bûn heta serok serokê min yanî hêza me çêkiriye bi teybe ji ber jina. Yanî gerek em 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 çi bên bikin ji ber serok? Ji ber çarê Nîsanê YPJ'ê em dîsa dibêjin em kêfxweş bûne çarê Nîsanê YPJ'a me ava bûa. Bi rastî jî YPJ'ê ava bûa em gelkî yanî ew jî hêzeke me ye. Ew jî hêzeke me ye em gelkî kêfxweş bin. Yanî jinê me vî serokê gihane vê astçikeha vê asteha ku jinê me bûne YPJ'ê, YPK'ê. Em gelkî em dîsa yanî gelkî em kêfxweş in. Em dîsa pîroz dikin hêja YPJ di vê roja çarê Nîsanê ku serokê me îro rojbûna wî ye dîsa em hemû derê em pîroz dikin. Dayikê şehîda, bavê şehîda, aîlê şehîda em pîroz dikin û em ji xwe ev serokatî ev qîmetê ev vî serokî dayî me. Yanî em nikarin vî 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 barî yanî yanî em nikar rahê jinê de. Hingî vî serokatî qîmet da jinê. Berî vî serokatî jin ne tiştek bû. Jin ya mitbexê bû û jin ya zaroka bû û jin ya ber mêhvana bû. Bes elhamdulillah wextê niha serokatiya me hat. Serokatî qîmeteke xêr ji şikil da jinê elhamdulillah. Û nû ne nû îro em ji serokatiya xwe ve girêdayîne. Em ji heşteyî ve serokatiya xwe ve girêdayîne. Em hîna zarok bûn û heta niha em serokatiya xwe ve girêdayîne. Wela em em bejna xwe di ber wa de tewînin. Hêjaye hêzaye pe jî em yanî em em bi wa geş in ew jî bi me geş in. Yanî em gelkî bejna xwe derwa de jî tewînin û û ev va çarê Nîsanê jî em serokatiya xwe pîroz û bimbarek dikin û em bejna xwe di ber serok de tewînin û elhemdulillah ku serokatîkê weke vîna Xwedê Teala daye me û saeta we xweş.